Roja Alayê Kurdistanê li Duhok bi çend çalakiyên cuda cuda hat saxkirin. El piraniya xwendingeh û zanîngehan ev roje bi pîrozî zanî û aheng û dîlan gêran. Hemaya alay dadî yeksanî navbera me Kurda dan diyar diketin. Înşallah alay me me alay me Kurda taybetî berz û bilind bîtin. Ez wekî qutabiyek ev rike nava vê ahengê de amade me roja alay xweştirîn roja nava me Kurda de qutabiyan de. Taban ev rike rojeka pîroz e û Em alay li hemî ciha bilind kein. Ne bi tenê heko dibêjin ku li cihekî bi tenê belku li hemî dera û devera û li erda û ciha bête bilindkirin ku rojeka pîroz e û li dem û dezgeha û rêz lê bête kirin çunkî me gelek şehîd dayîn bo vê alay. Dagîrkerî dil pir leqîn dirindê bê wijan û dîn netwanî wakê kurd nebîn. Destpêkê alayê me alayekê pîroz e. Divêtin em her dem vê rojê sax kein li alayê xwe. Çimku alayê me alayê dayikê ye û ti cara vê rojê ji bîr nekein û her dem û sax kein. Û divêtin ev roje her dem bîra me bîtin û alayê kurd nîşana pîroz ya gelê kurd e. Li hevdeyê 12 di her sal de bi roja Alayê Kurdistanê ji layê Perlemanê Herêma Kurdistanê tête naskirin. Selam Alayî, Dengê Amerîka, Duhok.